Ji berxwedan 11 sal bê navber xebat meşandin ku kêlî bi kêlî li va qadana di rojên destpêkê de me bi hevtir re ev roja dîrokî, ev roja ku di xewn û xeyala zarok û dayikê me û bav û kalê me ku em dikaribin wekû gelên va herêman di hindirî pergaleke rast û dirûst wekhevî em karibin li ser vê erdîngarî bi hevdir re jiyan bikin. Bi rastî em yanzdemîn salvegera şoreşa 19 Tîrmehê li tevahî gelê me yê hazir, li tevahî gelê ku ji bo azadiyê dilê xwe lê dide, li tevahî dayikên ku ala tarîtiyê ji ser xwe avîtin û bi cil û reng bergên şoreşê xwe xemilandin û daketin qadan. Rojek nû li me hêlan, ma şoreşa Kurdistan.